Bismillahirrahmanirrahim. Ji ber girîngiya vê mijarê em ê dîsa dubare û tekrar bikin. Evan halê hazir van partiyê siyasiyê ku hene A partî dibe B partî dibe ferq nake. Di van dewletê dinyayê de kîjan dewlet bê bila bibe. Hemû rêxistin, hemû partî tev jî taxût in. Yanî heddê xwe derbas kirine. Qanûnê Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Yanî îlahtî û rebbîtiyê dikin ser serê milet. Milet wa dike îlahê xwe, wa dike rebbê xwe. Lê van taxûta di Rojhilata Navîn de qeweta xwe ya herî mezin ji hinek bel'ema distêne. Bi serê xwe nikarin tiştekî bi dest bêxin. Ji ber ku Rojhilata Navîn miletê wê Misliman e, esera Îslamê tê de heye her çiqa Îslam baş fêm nekiribê jî. Êdî van taxûta divê ku hinek alim ne bel'em li dora wa avê bigerênin li aşê wa çerxa wa bigerênin rê didin hinek van alima. Allah Teala ji van alimê wilo re dibêje bel'em in. Ayetfiroş û ayetveşêr in. Heta tebîreke hê girantir dibê vana kerê barkitêb in. Kerê ku barê wan kitab in. Hemû partî jî me got taxût in. Alimekî got Hej partiyekê ji va partiya bike ew qet'î we qet'î bel'em e. Yan partiyek ji van partiya keyfa wî ji alimekî ji va alima re were, mana wê ew e ku ew alimî bel'em e ayetfiroş û ayetveşêr e heta ku ew partiya taxût rê didiyê de û hejê dike. Lewra ku ew alim ne ayetfiroş û ayetveşêr bane ne bel'em bana keyfa wê partiya taxût jê re nedat. Piştî ku jê re tê, naxwe di vî alimî de pirsgirêkek heye. Ayetfiroşî û ayetveşêrîkek tê de heye. Ku ev alim ku ne bel'em bane, ne ayetfiroş û ne ayetveşêr bana, wî bi van taxûtan re alîkarî û piştgirî nedikir. Piştî ku dike êna xwe di vî alimî de pirsgirêkek heye, ayeta difiroşe. Di berjewendiyê wan taxûta de ku keyfa wan taxûta bênê. Ha hinek ji wan ji xwe re di çêninê de fetwene zeîf ji xwe re tê de dibînin lê qet'en we qet'iyen ev ya li ber ayetên serîhiyê eşkera Quranê qet'iyen nikarin xwe xilas bikin. Ewana bel'emin wan nas bikin.